Seva ezîz e, ne ezîz e. Ece min xewn dî, rast e, ne rast e. Şukur ji Xwedê re min variyo dî, berî mirinekê. Roj baş dayê, roj baş. Helo sela hûn ê qurban. Dayê tu dibînî hûn hemî dixewtin ez hatime kar dikim. Saeta te xweş. Şukur ji Xwedê re. Ê ku nizan bêj bêje kaş êvarê heteke sibê di qehwê de bi qaza dizim. Dayê willa bi şev û roj kar dikim. Lê haya we jî nîne. Wella zanim. Bêrîvanê mal wêranê wa şîrînê wa xudanê Bêrîvanê mal wêranê wa şîrînê bi xwedanê. Yaw ev çi stran toz girte çî me re lê didê? Yaw dinya pêş ketiye pêş ketiye îdî tiştê nû derketine tiştê modern. Hê dîroka xwe nizanîbe roja îro jî nizan. Ma tu dizanî emrê wê berî çend sal e? Ez zanim çawa nizanim emrê wê sê sal e. Ya bo ji te re ji Qamişlo bi xwe re anî. Sê sal? Xwedê dizane emrê wê berî çend hezar salî ye. Hezar? Erê erê carê bavê me Adem di bin dara çinarê de ji ya me Hewa re lê dida. Şervan, tiştê wê nû nînin yê kevin difiroşê. Wala birayê min ez heştan borê dikim dengê wî gelekî xweş e. Bibûrin, ez dereng mam. Te ew aciz kir. Hema tiştê ber devê de tu diştexilî. Mayê dinya xirab e ku hunermendek ji mala me de jî derkevî. Ya hema tiştê nû herdem xweş in lo. Ka wer wer wer. Ka were darî vê strana Şakê ra bike nûka biştexile. Sirka sil alem çêkiriye zîstayim Efrîka. Waka waka ê ê damina ma damarê ma diz dez mos Efrîka. Ka vîca xwedîkî nexweş e. Na wala nexweş e dengê tembûrê xweştir e. Îm jî va ez diçim perwerda min îngilîzî heye. Bye bye. Good bye. Were were. Mirîk jî her digere li pîna xwe vedigere. Mirîşkên jî hene dikevin koska xwe de û êmê xwe dixwin û ca dirin ser bêndera hêkê xwe datînin. Hesen wisa nebêje. Ezîz vê zêde karê me dike. Koska kar kula paqij Her her ji xwe re wa darabine. Bê çi kirî jî. Çi şaxê go fêkî lê dikevin çûyî ji min re jê kiriye muellim e. Maşallah. Yê dike bedelê dixwe. Yê neke jî keyf keyfa wî ye. Yê go dike pesnê xwe nade. Fêm kir? Babo Xwedê ji te razî. Ka bije kî li gel te maye ha? Ferhad dev ji te berda çû. Îbrahîm jî çî karî dike ne diyar e. Mihemed jî dû malbata xwe ketiye. Mazlûm jî çû dû vapociya ket û çû. Lê ez, Ezîz kurê te, ez hez gel we me. Ez dev ji we bernadim. Aferim kurê min, tu çiqas bavê xwe re li kar bî tê bavê xwe rehet bikî ya. Gixira neke baş e. Neyse biçim ji we re çayek çêkim. Bera çaya te giran bilaw. Ne baş e, boy dilê te ne baş e. Ez ser be bera giran bû qut. Dilê min dibicê. Yes, welcome again to our new lesson, which is about grammar. We have five to six sentences. The first sentence is I have an idea. I have an idea. Here we have have, have is a possessive verb. Possessive verb يعني فعلك ملكية. We have have and has. About an, an is determiner. Determiner يعني تشتكى بريا نافاتي. بس لازم أو ناف به singular countable noun. يعني singular countable noun. نافكي مفرد به وجمعه هبه. But it should started with vowel. لازم بحرفها شو بلشي؟ حرفها vowel. حرفين ما هي صوتي بالإنجليزي we have five vowels in English like A, O, U, E, I. Okay? The second sentence is allow me. Here we have object pronoun. Li vir çi li cime heye? Object pronoun, damîrekî mef'ûl bihî. Object pronouns in English are used after verb. Lazim e pişte çi? Piştî ef'ale werin. Allow me. The third sentence imagine. Biner imagine çi ye? Imagine hypothetical state yanî haleke îftîradî ye. For example ez ê mînakê ji we re bêjim imagine I have a car. Yan ji xwe re bixêlê ino seyareke me heye. Imagine I have a car. For example imagine I have a car. Ev jê re dibêjin hypothetical state. Haleke çi ye? Îftîradî ye. Cumleya me ya çare Come with me to Paris. Paris is the capital of France. Yani asma Fransa Paris. With me, with me, me object pronoun after preposition. معناته ضمائر مفعول به. We can use them after verb and we can use them after preposition. تكاري ضمائر مفعول به. پشتی فعل جي استعمال كي وپشتی حرفا جر. Merhaba Cîran. Merhaba Serçava, çawa yî? Sağ ol. Der gulman. Ka kurê me? Nema baş xwe tiştekî kir bîne. Na, ez vê. Hê baş e baş. Hûn zanin tu kurê bavê xwe. Çawa hatin bîra te? Ma tu kengî ji bîra min çûyî delalê? Çawa yî tu li kur î? Min dengê te bihîst ez hîn baştir bûm. Salê carkî me xwest em bi hev re derkevin derve di pozê me re anî. Îşev xwe hazir ke em ê derkevin derve. Wela Hesen ditirsim weke berê li me were. Vê carê bila ruhê kesî pê nehese. Ez û tu tenê. Ê tamam baş. Haydi te maçî dikim. Xwe miqate be. Lo ta'ala nisyono îlo fasolan min bîşomê tol Dîlo xmelkoso o heylo tişbihto l'alem elmîn Amîn. Tati Muhammed Heyder Bat ya. Çawa yî? Baş im. Tu çawa yî, tu baş î? Ez gelek baş im. Bavê te rewşa wî çawa ye? Baş e, silavê xwe ji te re hene. Baş. Oo, ev sindoq xuya dike gelekî kevn e. Ji ber yek eynî wek wê li cem bavê min heye. Dizanim. Mana ji xwe ez û bavê te sala heştî em çûne Qinişirînê. Qinişirîn kû dire ya? Hûn dibêjinê Nisêbîna Rengîn. Erê erê. Erê em çûne wê dî û me du sendoq bi xwe re anî. Erê erê. Te bakire min xêr bî îşla tiştek nîne? Xêr e xêr e. Ka em ê bimeşin û em ê bi hev re biaxivin. Kerem ke. Birayê Mihemed. Belê. Ciwanên henin diçin ber dîwarê kenîsê kevin û li wê dê areq dibixin û carna serxweş dikevin û li wê dê qirêj dikin. Çi mizgeft bê û çi kenîse bê, nabê ev cihê pîroz mirov wan re qirêj bike. Lê baş bî te ji min re got. Ez ê ji endamê komînê re jî bêjim. Çûna komînê ne hewce ye. Min got ez ê ji te re bêjim. Agahî ji gund ji min re hat û gotin yek ji wana ji ew ê ku qirêj dikin, yek ji wana kurê te Delîl bû. Kurê min Delîl? Erê. Pîsê heram. Ez dizanim ez ê çi bikim. Ne wilo, ne wilo, ne wilo qurban, ne wilo. Ev ciwan bayê serê wa germ e. Lazim e tu bi xweşkayî bar biştexilî. Ne wilo. Zorê nabe. Evî em rezîl kirin. Heta ez herim malê ez zanim dermanê wî çi ye cem min. Mana ez dibêjim ji te re zorê nabe. Lazim e tu bi wa re bi xweşkayî ser vê meseleyê bisekinî. Zorê nabe. Dizanî yanî yanî heger min carkî Moana dît ez ê ez ê ji guhê wa bigirim ez ê guhê wa bigirim û ez ê wa bijivêrînim ber dîwarê kenîsê. Baş e. Zarokên me, zarokên we destûr bi te re. Tu çi bikî bike. Heger tiştek nebe tu destûran bidî ez ê biçim. Ji ber ereba min jî li Sînaa ye. Ev demekî dirêj e li wir. Ez ê herim kaz nayînim. Ser serê me. Xwedê bi te re bê. Û carekî dî jî ez lêborînê ji te dixwazim. Ne hewce ye, derbas bû. Xamo leyto. Xwedê bi te re bê. Xatirê te. Em careke dî dubare bikin lê ji ritim nekevin. Yek. Do, sê. Saeta xweş destê we sax bê. Îro dersa me xilas lê li malê dubare bikin çend carekî ji bo hûn ji bîr nekin. Û heftiya bê her yek ji we dengbêjîkî hazir bike ji bo em li ser kar bikin. Temam e? Temam. Lê ji bîr nekin dengbêjî dengê bêdenga ye. Lawo werneka keça min werneka Welat çi şîrîn e dilê xwe veke Lawo werneka Keça min werneka welat çi şîrîn e dilê xwe veke. Yadê. Nêze keça. Wexta ez li gund kalo pere da min. Te çima girt? Bi zorê da. Ez neçar min. Dewla keça. Bes wextê babê te were divê em jê re bêjin. Arî te bikim? Erê keça. Piştre Hesen dikeve daristanê de. Yekî dikuje û ji xwe êdî ji baz de. Baş e tiştek pê nehat. Ew ê hêlin em heval Baran bibînin? Erê çima na? Ji xwe baş tanî bîra min. Min jî dixwest ez wî bibînim. Çima? Ya dema min qeza kirî li ser motorê gelekî min re bû alîkar. Aha. Em niha min herin. Em herin. Baş e. Lê destpêkê ez ê herim cilê xwe bikarim. Xêr hatiye. Dê bavê te. Karê erebî qediya? Erê qediya. Çi te ey xêr? Madî te tune. Evî delîlî îro ez fihêtkar kirim. Wallah ji ber keşe min nezanî ji fihêta ez berê xwe bidim kûdê. Çi ri xêr? Çi bû dîsa? Eva û hevalê xwe kaq û zilqurt vexwarine, jehr vexwarine li dora kenîsê û qirêj û gemara xwe hiştine li wir û vê zibê keşe ji min re dibêje. Wallah min nezanî ji fihêta ez ez çi bikim. Waweylê waweylê kurê min tu çi rû sa dike? Hemed wala delîl feqîr e. Hevalê wî wî xera kirine. Pergala wî wenda kirin. Pergala wî belav kirine. Ez dizanim ez ê çawa pergala wî vegerînim weke berê. Dermanê wî li cem min e. Oy, bi xêr hatin. Sax be. Ji bo te ne. Spas, nehewce bû. Xwe eziband. Ne ya. Derbas bûyî bi hevalê Baran. Birîna te çawa ye? Sax bê. Birînekî sivik e. Heval Baran çawa yî? Sax bê, spas. Gote xwe avêt bî pîşe Hesen. Hevaltiyê rojê welê de belî dibe. Ku wêne ji destê min neketiba, te niha rewşa Hesen dîtiba. Heval Baran, belkî ne cihê xwe de jî bê, lê dixwazim tiştekî nîşa te bikim. Tamam. Aya. Xêr hatî. Hawt be. Ew çi pere ne destî? Wele Brahîm. Ev dema bêrîvan çûye gund, bavê te danî de. Bavê min. Ne hewce bû, çima girtiye? Min jî got, lê. Bi zorê xiste ser. Rastî jî zîr û şaş mam. Ez nehêle sürprîzekî wisa bim. Ev ne tiştekî ji bo te kezeba min. Hîn çi heye, çi heye. Dest xweş. Ne bijargin? Te tam kir? Şora. Ver. Gulê, hevkarê Ezîzê te ye ha. Hesen, çi dawê li yek dikî? Guneh e, dev jê berde, çi te bere ser pişta wî diwê? Gulê, niha ji min bêj, ew ji bo çi hatibû? Ji bo çi hatibû? Bîra diya xwe bavê xwe kiribû hatibû, ji bo çi werê? De xêr e, xêr e. Baş e, baş e. Saeta wî xweş. Xwedê em hersî jî bêaqil in. Çima? Xezîna zêra di bin çengê me de yî, rûpê de em li xirba û em li gira digerin. Hiko, te ew xaçê zêrîn dît? Xwedê dizanî bê çi di nava vê sindoqê de yî. Ku Xwedê zan û em jî zanin, tu ji zêr û pere. Kuro derbasbûyîn hesan e, lê em ê çawa xwe bigihîn sindoqê? Qet meraq nekin. Em nikarin sindoqê daxînin. Lê planekî min heye. Meraqa nekin. Meraq neke çi? Şev û roj bi fite di qirka keşe de yî. Pirsim tu kêr nake çenkî wî tilêfîn. Kurd kêre çi herê çi. Hûn min re bêlin qet meraq nekin. Ana hûn bi aqilê min dikenin hûn. Were lê binêre. Ew mesele gel min e. Ev demekî dirêj e min we îhmal kir. Lê bizanibe hûn her di bala min de ne. Gotinê te hêzê didin min. Wexta ku em zewicîn, me soz ji hevdu re da ku em heval û hevjînê hev bin. Û heya dawiyê em wilo berdewam bikin. Rastiyek e. Tirsam ku ew e. Rojek hinek werin gotinekî ne baş bêjin. Tiştê xirab neyne bîra xwe delalê. Ew ê her tişt hîn baştir be. Niha soz bide min. Ew çavê te yî xezal ez carekî din nebînim hêsir bixwarim. Soz. Ê, te çi biryar da? Ehmed berî niha min ji te re got. Heger tu zelal bî, êm ez hazir im. Zelal im, kengî tu bixwazî em ê derkevin. Ma ne divê ji malbatê re bêjim. Mehek bes e. Wela Ehmed qanekirina malbatê demek dixwaze. Ne mişkil e. Alo. Ha Şervan. Erê. Şev baş yavo. Te seyare jî aniye. Em êdî hewceyê qerqoda Xalid Teqezdî nabin. Şev û roj ez ser lingê xwe me ji bo ez we bikim însan. Tu çend zigurdê weke xwe hin diçin dora kenîsê, hin jehrê vedixwin. Qey çavê te lê di nêv alemê de tu min bihedikînî kuro. Delîl. Delo. Delo ez bijme te vegere. Delo. Jehro. Delo. Kuro ez bijme te vegere kuro. Ka nasname derxe. Çi hel vir heval? Min got ka nasnameyê te. Em ê dakevin. Çi li vir çêdibe? Heval em zarokê vê taxê ne. Karê xwe dizanin, ji erebê dakevin. Çi heye? Heval çi heye? Çi bûye qey? Çi bûye? Wî ji vir bibe. Heval qey çi heye? Çi kiriye? Çi bûye? Heval! Ehmed! Ehmed! Şervan? Cihê şewtandina genim şopa pêlava Ehmed hat xuya kir. Dibêjin ew êrîşa li ser Hesen jî hatî çêkirîn di Sîtê de heye. Bênamus. Belkî dizîna bazin jî di Sîtê de hebe. Ehmed? Ha Şîlan. Min got tu li vir î piştî em xilas bin min xwe nekir ew. Karê me heye. Carekê din temam? Tamam, pêk hate. Tamam. Spas. Erê Arifo, tu ji min ji hatiyêtir derketî. Bajar sax pesnê te dide. Lê ez rebenê Xwedê, min dixwest ez bibim esayîş. Lê tu dibînê. Ez bim qaşikê devê alemê. Xwezî vê rûreşiya xwe ez beramberî bavê xwe nesekinîba. Ez hetikîm Arifo, ez hetikîm. Neydi Dudu neydi. Hadi. Dudu haydi ha. Şervan. Neçe neçe. Xêr e, hûn vê şevê ji kur ve tên? Şevekê ne xêr bû. Çima? Asayîş Ehmed girt. Ehmed? Vay! Te got çima sila Ehmed bû? Asayîş ew girt. Çima? Em man ez ji te re bêjim çima ez ser tam derzî ve. Tamam. Ma tu nayê? Na ez ê biçim. Karê min heye, ez ê sibê werim. Ê tamam baş e. Hesen. Şevekî xweş bû. Yahu ev delîl nabe zilam. Wallah min şimaqek lê daye destê min heta niha ji ber wî dişî. Vana ciwan in keko, helbet wê şaştiya bikin. Bi lêdanê çareserî nabe. Delîl ne însanekî xerab e. Ne ku tu jê re bêjî fêm nakê jî. Ka dev ji Delîl berde. Ka te û Yabo çi kir? Rewşa wî çi bî? Em çûn nexwest min bibîne. Loma em zû derketin. Lê ya balkêş piştî em derketin bi Bêrîvanê re ji bo me pere şandin. Yabo dixwazî çareser bê. Lê tiştin hene veşartî ne ez pê nizanim. Ya mît ehle û sehle. Allah yselmek. Way tu sabî. Seha. Afiyet be. Ka hûn çawa ne? Zarok çawa bîn? Baş in, tu saxbî. Hûn çawa ne? Baş in? Wala baş in, elhamdulillah, saxbî Rabbî. Wê roj ez hatim, min dîte cil dest dişûştin. Erê wala. Min qewîtiya xesalekî ji we re kir. Sibe no dizbe înşallah wê werê. Wî wala hewce nedikir. Saxiya canê te lazim e. Rastî kekê Mihemed netiba me gelek zehmetî kişandiban. Mamo. Ehlen. Xêr hatî. Kerin cem avê xwe. Zehmetiya çê û halê çê. Ma em çi dikin? Em wacibê xwe pêk tînin. Nala tişta herî kêm e jî em dikin. Em ji zarokê xwe re dikin. Mamo, ka Delîl çima nehatiye? Her roj tê bir mala me ji min re patata tînê. Destpêkê de baweriyan pê nedihat. Lê piştî wî wê çawa baweriya min keskî dî bê? Asayîşê got ku nuqta hevala nîşan dida û çand ji Tirkiyê re. Ji bo çi? Ji bo çend qirûşa. Hindik mabû baweriya malbatê jî nema min bê. Bala min jê kişand. Pir li giz jiyan dikir. Digot aqil e. Lê îro pê de ez ê her gavê xwe bi hesab bavêjim. Xema nexweşîna wê derbas bibe. Em baş tamam. Dem serçavan. Çawan Serçavan. Me jî hevalekî ecnebî aniye ziyaretê wan. Serçavan. Ji Katalonya me. Em li vir in ji ber ku em dixwazin dokumentareke çekir ser bajarê we. Xêr hatin derbas be. Spas. Dema hevalê Baran agahî daye operasyonê jî bare çû. Hindik mabû Ehmed mala min jî xirab kir. Ji ber wî bênamûsî min şeqamek jî jabo xwar. Çi eleqî wî jê hebû? Ew şev ez nehatîm malê. Mana Ehmed li cem me bû. Lê dema ku telefonê ştexilî gerek em fêm kiriba. Çi însanekê bênanûxê derketiya bû. Şervan Delîl, Çand û huner me re axivîn dibêje mêvanekî me yê beyanî hatiye. Dîlan jî ne li wir e. Hûn dikarin herin bînin? Erê em dikarin herin. Ê tamam. Em herim dereng nemînin ha. Aş xwe hebin. Merhaba yavo. Ehlen serçavê keça min. Çay. Çava sax bê. Ehlen sehlen. Maşallah. Merhaba yadê. Ehlen Xezala min. Xezala min qurbanê wanê. Saxbê çay. Baş e Xezala diya xwe. Maşallah. Maşallah Xezal û bûye Xezal. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Hele kurê min. Ev çi rast hatinekê xweş e. Dîlan jî hatiye. Babo tu çawan î? Em baş. Dayê tu çawan î? Baş ane qurban baş. Babo dibînî ez çi merivekî baş im. Min ji we re erzaq aniye. O ji ber ê de baş e. Babo ez erzaq dibim xaniyê kevin. Temam bibe xaniyê kevin. Aferin. Kalo hûn çawa ne? Baş im. Sax bi kurê min. Qewet bi ji we re înşellah ser çavê min. Hello. Spas. Merhaba. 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 Sağ bî. Sağ be. Kurdî jî zanê. Erê hevala me ji İspanya ye. Na İspanya. Ji Katalonya me. Qusîra Fokiya ji Katalonya ye. Heval Delîl mêvana me gel we bi em ê ji heval Dîlan re jî bîje ew jî piştre bê bigihî we. Temam serçava ehle wsele ka xira dite. Katalonya Kurd cîlê wan nas dikî ama cîlê te wekî Ewropa çima? Man Euro Ewropa ya qey. Kaşe van raje xira dê. Nereden raje? Kira. Xatira. Ez hatime gel te karekî min bi te heye. Kerem ke, çi ye? Ew kasêtê te yê dengbêjiyê hat bîra te? A belê. Ji min re lazim in. O ser çavê, ser serê min. Ev mifta sindoqê ye. Sindoq di xanî de ye. Tê here doqê veke û çi kasêta dilê te dixwaze ew ji xwe re bibe. Spas spas yavû. Keçika delal. Kal ku derê ye? Xwedê dizane bê ew mifte li ku derê veşartî ye. Em van erzaqa dêne ku derê? Mamoka xwe bidin alîkê çend kasêt na derxîn. Dîlan keça min. Apê te jî baş dengbêjî fam dike ha. Ka tu xwe bidarî çend qaseta ji te re hilbijêrim. Alo. Serçavan. Mêvanên biyanî? Tamam. Çend karekî min heye biqede û zê werim. Serçavan. Dîlan keça min. Em ê biçin karekî me derket em ê biçin. Em îxtiyar bûn. Em îxtiyar bûn gurê. Hê nema. Ya bo yadê xatirî em çûn çek lazim e ji we re. Hûn ê ku de biçin layê ma tiştek ne xor ne vexor. Te ev hevalê min ê hêja hevalê teqo karekî heye lazim e em zû biçin. Ev çi bû? Were kirayê. Min tişt fêm nekir. Çi bû? Hatin û çûn. Ji ku zanim. Yabo. Hayabo. Min kaset anîn. Wê eferim. Min. Belê. Evaya Meryem Xan. Meryem Xanê. Dengbêj Reso ye. Eyşe Şan. Belê. Ebdilezîzê Simê û Gerebêtê Xaço ye. Gerebêtê Xaço. Aferim. Ev kasetana ev ji min diyarîştir e. Spas. Spas xweşî. Qurbanî. Ya dê ya bo. Belê. Gerek ez herim ji ber mêvanek biyanî hatiye. Keça me me qedek çay ji hev re vexwin û pişt re biçe. Tamam. Em ê vexwin. Dema ji bo sibê xwe amade bike. Gelo wê ew mifte li sindoqê veke? Erê erê ev sindoqê kevin. Miftê hemiya li hev tên, qet meraq neke. Ê de Xwedê bikim. Te xwe dibînî? Erê. Em zengîn dibin, zengîn! Li benda min be Ewropa, li benda min be! Cara duyemîn em tên. Niha jî em du meh li vir in. Ey maşallah. Min e çiqa xweş kurdî fêr bûye. Me welatê xwe dersa kurdî vir bû. Ji ber wê zehmet zehmetî nabînin. Ewropa çawa ye? Xweş e? Walla hûn ecêb in. Milet ji vê dê çi Ewropa hûn jî tine vê derê. Zarê xelkê binêre û li zarê me binêre. Tîşe mêvana me yî. Tamam? Tamam. Dîsa tu bi xêr hatî keça. Spas. Nesrîna min. Kafeke çi lazim e bila zarok herin bînin. Şervan, kurê min kafeke çi lazim e here bîne were. Bila. Vêca hîn li vê de çi karî dikin li Rojava? Em dixwazin dokumentarî ser Krîstiyana çêkir. Çend roj Til Tamer bû. Me gelek dîmen kişandîn. Sîbe dîsa em li vir in. Hên filmekî çêdikin? Na, na fîlm, belge fîlm. Erê, erê. Ê baş e, li vê dê li Dêrikê çi ji we re lazim bê, em dikarin arîkar bin bi we re. Ez û keşeyê Dêrikê em gelekî dost in, em hiş hev dikin. Em dikarin sibe tev de herin cem? Ha, tamam. Gelek baş, gelek baş in. Spas. Spas xweş, serçava. Me gelekî bîriya te kiribû. Lê em li bende min tu zûtirkî bê. Di hatina min de gelek pirsgirêk çêbû. Ez nizanim rejîm çawa fêr bûye. Lê dizane ku ez hîn kar berdewam dikim. Ez bawer im tu pê hesiyê hinek heval hatin girtin. Erê. Ez û malbat me bi xwe bi zorê avêt rojava. Îca me hatin li vê derê jî pirsgirêkê malbat. Ez jî vî dikim ew çareser bibe. Înşellah. Tê bîra te 20 sal berê melva derna bi dizî kar dikir. Dilê me dihat ber devê me. Me digot ha dijmin me bigire ha bigire. Dawiyê dawiyê te jê zatim girt. Lê di encam de ciyê ku em ditirsiyan em bigerin, me veşartî kar dikirin, em narûniştine rehet rehet çaya xwe bidin. Erê walla. Kesê ku vira nedîtibe qîmeta vê şoreşê nizane. Êvarekê ez diçûm malê min ferq kir ku êdî ez pişt xwe namirim. Min wê çaxê fehm kir azadî çi ye. Însan heya ne azad be bêhna dijminê xwe her li wê ser patka xwe hîs bike. Erê walla. Hevalê ji berê te qehwe dida me, me zû de me bi hev re qehwe venexwariye. Erê wala tu rast dibêjî. Xorto, hele ka qehwekî ji me re bînin lo. Min dibê tişkî ji keça xwe bipirsim. Malbata te çawa hiştine tu were heta vê de? Çawa izin dan te? Normal e. Yanî cem me 18 sal e dîkîn û azad digerin. Nisrîn, Şîlan nexwanê yekanî ji pês bê. Bênka dê ez cem bim ya dê. Digo serê min têşê, ji xwe bêrîvan jî cem e. Êvar baş. Kar kurê. Xêr hatî. Spas. Çay baş? Baş im çay. Baş im sağ ol. Ev jî keça min Dîlan e. Sir çawa? Sağ ol. Dibêjin ya dijminê bav û kala nabe dostê lawa. Dijmin bi her awayekî ser me de tê. Eskerî, siyasî, aborî û bi taybet jî bi çandî. Em jî hewl didin pîşiya wê bigirin û şerê xwe dikin. Welatek ûlo hêsanî nayê avakirin. Bi taybet ji bo me Kurdan hîn zehmettir e. Eva dijmin e karê xwe dike. Ya girîng em çi dikin, em çawa kar dikin? Rast e. Te 20 sala li dervê welat te welatê xwe parast, te karê xwe kir û me bi rêka nota hewl dida ku em agahî ji hev bigirin. Îcar jî tu hatî mala xwe, tu bi xêr hatî. Ewqas bedel, ewqas şehadet hemû ji bo van roja bû. Niha dem dema parastina welat e. Helbet bê şehadet şer çênabe û bê şer jî serkeftin û azadî nayê. Ya ez ji bîr nekim. Ew notên me ji te re dişiyan hemû digihîştin te? Gihîştin. Baş. Zanin. Hûn biçin çend pirsa ji keşe bikin. Wî mijûl bikin heta kes karê xwe xilas bikin. Çirê mijûl bikin? Yaw em ê jê bipirsin, Diyaneta Mesîhiya çawa ye? Em jî dixwazin bibin Mesîhî û xelas. Wala ji bo diziya raz xwe nakim Mesîhî. Kuro lawo me negotiye be Mesîhî. Tu nî mijûl bike ew xwest. Ha wilo, ê wilo bi xem nake. Ê de baş e, hûn biçin ez pey we re têm. Kaptan. Ê de yalla. Silavê Xwedê ji we re ebûna. Şeyna ji we re. Ji kerema xwe re em hatine çend pirsa ji we bikin. Kerem bikin. Ebûna bi rastî wê rojê tu li ser Hezretî Nebî Nuh tiştexilî. Pir tesîra xwe li me kir wê rojê. Baş. Ji xwe kitaba muqeddes tijî ders in. Xwestekê me hene em hebikî li ser diyaneta we nas bikin. Ji kerema xwe re ebûna, hûn dikarin li ser ola Hezretî Îsa hebikî ji me re şîrove bikin? Çê dibe? Tiştekî dî jî em karin ji te bikin. Dema ku mero bixwaze kengî bi mero kare bibe mesîhî. Gamo leyto, ana ez ê ji we re şîrove bikim. Tamam e? Tamam e. Kerem ke. Gelekî tiştên wilo girîng çîroka Pêxember Îsa ye. Nexweşî şefa û ê ku mirî wan narast. Merheba ji we re. Merheba serçav. Hemed, tu bi xêr hatî. Sabî nav xêrê de bî. O Teqyedîn, Hikmet wê li vir in. Ezîz jî nebû ere, pêjna wî nayê. Berê wela li van dera bû. Ji nifşkê de nizam bi ku çû. Ev jî mêvana me ye. Ji Katalonya ye. Ehla û sehla. Filmekî ser xirîstiyana çêdikê, ser mesîhiya çêdikê. Ji berî niho li Til Temer bî. Hatiye cem me, cem me got werin cem hewe jî. Gelek baş e û em ê bi te re arîkarî bikin. Temam e? Spas. Mamo tu çi dikî?